کانیاف صابر صالح ji tekteke û di 23 sal temenê xwe da dinya ronek hiç nediye. Behr çi ye? Çiya çawan e? Ezman bi çi rengî ye? Ya herî giring rûyê dayîkê çawa ye bersiveke wê hiç nebûye. Ew dema du salî dibe nexweş dibe û bijîşk derziyeke li xilfika wê dixe. Pêra jî her du çavên wê ji dîtinê bêpar ango kor dibin. Kaniyav piştî wan 23 salan niha li asoya wê kelecaneyê ku ew dê bibîne. Çavê wê bi saya xêrxwazekê niha dest pê kiriye û îşqê dibîne. Me çavê Kaniyav dît dilê min so. Paşê me alaqedar bûm. Yani lazime hewceye yani yekî harîkariya wî bike. Şeş nêv bû em gihîştin İstanbul. O paşê nîvro me ber behrê. Kaniyav got ew bîhna çi ye? Me got bîhna behrê ye. Me biçek behsê behrê kir, tê bîra te gelekî kevxweşim yek keçike 23 salî dinya bibîne. Dema çavê wê kor dibin, bizîşkên çavan dibin dîtina wê êdî nemimkûn e. Kaniyav bav ji zû da wefat kiriye û dayika wê jî newxweşa Pênçeşêrê ye. Piştî têkçûna hêviya wê ya herî mezin 23 sal di reştariyê de û pêra jî di nava lepên şîddeta malbatê de diborin. Lê Kaniyav piştî xêrxwaziya Samiya Xanimê niha li Stenbolê ye û li nexweşxaneyeke taybet bi çavan û bi teknolojiyeke modern derman dibe. Belê wala hestim zor bebê umêdiye kir belam hatme Stenbol baş bûm li xwe zêdê. Wala her wekû hemû kesê dinya bibînî ta. Bu xalî Kurdistan hemîşe bêne êre. Boçî? Axir lêre umêd heye. Ma hemî Kurdistanî çavê wan kor niye? Xewanê wan. Xewanê wan? Anê wan. Anê nabîne. Wala her hezim bi xwendin bû taze hiç. Kaniyav di nava zêdetirî mehekê da rêza neştergeriyek derbas kiriye. Bo çavekê wê neqla çavan hatiye kirin. Tîma bijîşkan ya ku ji 25 kesan pêkitê du dul bûye ku neştergeriya wê bikin. Lê bijîşkekî tenê biryara xwe bi erîn daye û rîskeke mezin li qeryara xwe girtiye. Ew rîsk niha ji bo Kaniyavê bûye derfeta dîtinê û bijîşk matmayî ne. Ew heta mehekê dê karibe 3 metroyan bibîne. Pıtır dîtina wê jî girêdayê dem û ezma Kaniyavê ye. Nadir görülen bir durum. Dema nexweşa me ji Bakurê Iraqê hat, her du çavan jî nedidît. Çavek bi temamî têkçû bû. Lê din li cihê xwe bû. Lê korneya çêne bibû. Lens û pisçav li asteke xirab bûn. Me got em şensê xwe biceribînin. û em karibin işqê bigihînin çavan. Hemû neştergerî baş derbas bû û wê îşq dît. Ji vir pê ve maye bi Xwedê. Lê em gelekî umîdvarin ji rewşa çavê wê. İhtimaleke gelekî piçûk bû, lê me ew neştergerî kir. û ez poşman jî nînim. Eger ew ji malbata min bûye jî, min ê ew biryar bida. Aynı şeyleri yine aynı şekilde yapardım. Kaniyav li vê nexweşxaneyê bûye kesek ji malê. Pêwendiyên personelên nexweşxaneyê digel wê gelekî balkêşin. Xwediyê nexweşxaneyê bo çavê wê yê ku îxtimala dîtinê nemaye jî çavekî protez weke diyarî bicî kiriye. Kaniyav niha li bendeyê ku bi çavê xwe yê din rûyê dayika xwe bibîne. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.